Doh li Kampa Dara Şukranê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê semînarek siyasî ji aliyê Diktor Ebdulhekîm Beşar, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hat lidarxistin. Di wê semînarê de bi dehan ji penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Kampa Dara Şukranê dimînin beşdar bûbûn ku di wê semînarê de Diktor Ebdulhekîm Beşar behsa rewşa siyasî ya dawî ya li Sûriyê bi giştî û li Kurdistana Sûriyê bi taybetî kir, her wiha behsa aliyê rêxistinî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye jî kir. Mesela Efrîn çima beyanek meclisê dernakeve? Bi rastî gelek beyanek meclisê derkeve, beyanek bi zanebûn. Yanî ev zirûfê karê meclisê jî bi eyn îtîbar bistînin. Qediya kurdî em çawa karin biherikînin? Wek berê em bêjin dinya dijminê kurda ye, ne bi vî rengî em li meselê na yanî. لإيجاد حل ديمقراطي للقضية الكردية في سوريا وضمان حقوقهم القومية والثقافية واللغوية دستوريا. Uca ji xeynî îtîbar ku Kurd kewkê esasî û dehê nuqatê îcabî muteberek çêbit vê hemû kewîna tê de bin, heya resî vê hemû kewîna tê de bin îlâ axirî. Yanî ev bendê esasî dibêje qediya kurdiyê divê destûr di hel bibe û zimanê kurdî dibêje mesela ecnebiya hel bibe, mesela hîzamê hel bibe, mesela siyaseta esrî dê hel bibe û mesela sûrî di beşek ji miletê sûrî. Gotina şe'b li erebî pêk nehatî. Yek cumleyê gotina şe'b li erebî pêk nehatî. Şe'b Sûrî feqet yek cumle derbas nebûye. Di 19 sefheyê me îtar tekst de yek cumle derbas nebûye Şe'b Erebî. Ez Şe'b Sûrî vî mukewinatê.